Helmeta bijartina dersa bijareya zimanê Kurdî pêl bi pêl belav dibe û gelek aliyên ji hev cuda di mijara zimanê Kurdî de yekrêz dibin û bang dikin ku xwendekar dersa bijareya zimanê Kurdî bibijêrin. Rayedar û parlamenterên AK Partiyê yên wek Abdurrahman Kurt û Mehdi Eker, serokên partiyên siyasî yên wek Ahmed Davutoğlu, saziyên sivîl, kesayetên navdar, banga xwedî lêderketina zimanê Kurdî dikin û dibêjin bila derfeta dersa bijareya zimanê Kurdî were bikaranîn. Ana dil herkesin en doğal hakkıdır. Ana sütü kadar temizdir ve haktır. û heta parêzgarê Diyarbekir Münîr Qaraloğlu jî piştgiriya mafê perwerdeya zimanê zikmakî kir. Zimanê Kurdî ve zimanê ferîn ve zimanê perwerde. Parlamenterê HDP'yê Diyarbekir İmam Taşçıer dibêje ew dixwazin zimanê Kurdî bibe xwedî statû û bijartina dersa bijareya zimanê Kurdî jî dikare bibe destpêkek girîng. Belê em dixwazin zimanê Kurdî ji bo pêşkeve, zimanê Kurdî neyê ji bîra kirin. Bi zimanê Kurdî perwerde çêbibe, zimanê Kurdî bibe zimanê fermî, bi zimanê Kurdî ji dibistana tamamê qadê de bê axaftin. Em dixwazin ev 2 saet bejî û pir kêm bejî û hindik bejî bi zimanê Kurdî tamamê zariyê me perwerda xwe bikin. Banga me tamamê gelê Kurd e, banga me li deyê Kurd e, banga me li bavê Kurd e, li zarokayê, li polê 5, 6, 7, 8 de zimanê Kurdî hilbijêrin. Banga dersa bijareya zimanê Kurdî di nava saziyên sivîl de jî belav dibe ku ji baroyan û ji jûrên pişesazî û bazirganiyê bang tên kirin. Ku sazî û dezgehên sivîl ên ku xelatan û diyariyan belav dikin jî hene. Pêngava çavdêriya perwerde û çaksaziyê ya Diyarbekir jî banga bijartina dersa bijareya zimanê Kurdî dike ku berdevk Profesör Aziz Yagan dibêje ziman nirxê hevpar ê hemû aliyên Kurd e. İnsanların ortak açıklaması. Ji kîjan alî ol îdeolojî û di temenî da be bila be zimanê Kurdî nirxê hevparê Kurdan e û em dixwazin dersa bijardeya zimanê Kurdî ku heftê 2 saete bibe dersa naçarî. Bila were zanîn ku xwendekarên dersek din bijartine dikarin bijardeya xwe vegerin û dersên zimanê Kurdî bibijêrin. Di bajarên wek Semsûr, Dîlok û Maraşê de pirsgirêk hene û serî lêdan gelek kêm in. Bira parlamenterên wan bajaran an jî parlamenterên kevin ên wan bajaran bang li xelkê bikin. Ji ber eleqeya zêdeya bo dersa bijareya zimanê Kurdî û şart û mercên hewayê, Wezareta Perwerdehiyê ya Tirkiyeyê ragihand ku dema serîlêdanê ya dersa bijareya zimanê Kurdî ku di 21 rêbendanê de bi dawî dibû, heta heftê Sibatê hatiye dirêjkirin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.